Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarî girtina asayîşa PYD'ê ji hejmarek mamostayan re li bajarê Dirbêsiyê belav kir û têde daxwaza serbest berdana hemî mamostayan kir û got divê PYD lêborînê ji mamostayan bixwaze. Li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê bi bihaneya ku hin mamoste xolên taybet yên rêbaza xwendina fermî ya Sûrî di nava malan de didin xwendekarên her du qonaxên navendî û amadeyî. Asayîşa PYD'ê sibeha sêşemê nozdehê çileya 2021ê hejmareke mamosta girtin. Her wiha xwendekarên mamostayan jî ji zarok û ciwanan û hin malbatên wan roja çarşemê xwe nîşandanek nerazîbûnê li Dirbêsiyê encam da û banga serbestberdana mamostayan kirin. Lê careka din Asayîşa PYD'ê bi çekan êrîşî xwenîşanderan kir û binpêkirin di dermafê wan de encam dan. Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê di vî derbarî de daxuyaniyek belav kir û got ku girtina her yek ji mamoste Ebdulhemîd Elîko, Îdrîs Şerîf, Îdrîs Elîko, Mihemed Silêmaniyê Zanistî, Brahîm Silêman û Delîl Şêx Mûsa ji aliyê Asayîşa PYD'ê ve hatin girtin. Ji ber dana wan e ji xoleyên taybet yên rêbaza fermî ya Sûriyê ji bo xwendekaran. Û ev kiryar berovajî û ne li gor têgihiştinên destpêkî di navbera ENKS'ê û serkirdeyê HSD'ê de ye. Bi hiştina biryara hilbijartina rêbaza xwendinê ji xwendekaran û malbatê wan re, her kes li gor hilbijartina xwe bixwîne. Her wiha asankirina vekirina kulîjan û xolên xwendinê yên taybet bi rêbaza dewletê, ta dema rêkeftinekî li ser rêbazeka danpêdan ji aliyê UNICEF'ê ve bê werkirin. ENKS'ê di daxuyaniya xwe de daxwaza serbestberdana mamostayan bi awayekî lezgîn ji PYD û daxwaza lêborînê ji mamostayan kir. Û bi tundî ew kiryarê ku dikevin çarçoveya kûrkirina nakokiyan de ji ber biryarên rêveberiya PYD'ê yên tekalî û desteserkirina çarenivîsa hemî aliyan di warên jiyana wan ya siyasî, aborî, perwerde û çandî de bi tundî şermezar kirin. Û amaje kir ku ew kiryar tev jî ji bo tundkirina desteserkirina xwe ya ewlekariyê li ser xelkê û neçarkirina wan li ser qebûlkirinê tên. Emîndariya Giştî ya ENKS'ê di dawiya daxuyaniya xwe de bang li hemî aliyên peywendîdar bi mafê mirovan û yekhelwêstiya Kurdî û çareseriya siyasî li Sûriyê kir, dengê xwe ji bo rûbirûbûna van kiryarên sitemkarî û zoriyê ji aliyê PYD'ê ve û piştevaniya girtiyan û malbatên wan û xwendekarên zerar li wan hatî ji girtina mamostayên wan bilind bikin.